Bêjim er hemd û senayê qelb û can em didin boy xaliqê kewn û mekan. Wî bi însan daye zanîn bi kerem xwendin û hem hikmet û ilm û qelem. Ewwel û hem axir e Rebbê ezîm hem elîm û hem kerîm û hem rehîm. Malikê eflak û ezman behr û ber raziqê cimlê heyînê ruh diber. Em temam anîn vücûde bi qudretê cin û însan wî bi îsmê rehmetê. Nimeta xweş em kirin ku Müslüman hem Muhammed ser serê me kir şivan boy hidayet da me Qur'ana Kerîm rehberê çûna siratel müsteqîm. Ey Xudayê bê şerîk û bê mekan tu me bê îman nehêrî tu zeman dûr nekî me ta hebin ku em bijîn yek demê ya Reb ji dînê xwe mubîn. Me bikî ya Reb ji ehlê pir wefa ta bi rêka Muhammed Mustafa şaş nekî me ji vê riyê ta axretê ta herin em nev cinan û cennetê. Em ji eşqa can û dilba xweş kelam ser Muhammed salatu ve selam. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا سيدنا الأولين والآخرين يا نبي الله. Ey Muhammed serverê her esfiya xatimê her murselîn û enbiya mislê barana biharê rehmetê pir bibarin ser te Rebbê izzetê. Her çi ecsamê milewen ku heye ew di eslê eksê wî hubat heye roj û şev hem behr û ber nehr û nebat tew bi eşqa te liqa min der heyat. Lê dilê ku man ji huba te feqîr ew digirte ba melalê man esîr lew bizarînin li ber dergahê te em dikin hêvî ji fedl û cahê te. Tu şefaetkî li me wan asiyan berguhakî erdehal û gaziyan salli ya Rabbi ve sellim bi eded ser ruh û canê Muhammed ta ebed. Sed şükür ya Reb te da me ew Resul me li pey wî dînê İslam kir qebûl em dikin hêvî ji Rebbil alemîn dûr nekî me ser riya Nebiyê emîn. Nav kesê ser erd û ezmana temam kes nebû pêştir ji wî xwediyê meqam em bi xatirê navê wî çêbûne tev erd û ezman roj û alem heyv û şev xwe seadetkî mezin bû bêqeder kî Muhammed nas kir û lê kir nezer qencê alem Mustafa ye bêguman îftixara me tevaye her zeman. Lew Muhammed xweş Habibê Zülcelal sahibê ikram û qedrek pir kemal ew ji boy miskîn û jara pir gelek dil henûn bû bêqeder qencê felek. Lew ji boy rehma ilahil alemîn hatiye ser alema nurul emîn bigre destê mümina ey canê can sî û sîwan ser me bit roja giran. Xweş nizanim wesfê bêjim lew nebî bes selamên Rebbê alem ser tebî em ji eşqa can û dilba xweş kelam ser Muhammed salatu ve selam. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا نبي الله. Muşterî bedikî ji boy rewdê cinan lazim e ew li pey Muhammed bet rewan. Ew ji boy me kir mîsal Rebbê ezîz bajiyan û sunnet û rêza temîz. Kî di pey şopa Muhammed ku herî destê Rehman wê li ser bil her derî. Wê vebê deriyê seadet li berê, nabe poşman ev di roja mehşerê. Lew di cejn û dawet û huzn û xemê, hem şev û rojên mubarek her demî. Em Muhammed yad bikin ey misliman, qelb û canan em bikin pê şad û man. Kî ziyafet kî bide ji boy mu'minan, ferq nexî nava feqîr û zengînan, ew ji mêhvana re bigire hurmetê, hem li miskîna bike pir şefqetê. Hem li mala wî di nav cend mu'mînîn, bête xwendin mevlûda Nebiyê Emîn, em dikin hêvî ji Rebbê Mustean, wî bike xwediyê duayê salihan. Hem ji afat û bela wî dûr bikî, wî di her du alema mesrûr bikî. Ser civata mewlûdê hem digre nûr, cumlê şeytan lê le'în jê dibine dûr. Hem huzûr tê qelbê ehlê suhbetê, têne hem nav muslimana muhbetê. Em divên pê rabe zor û qehr û kîn, bibi vesîle ji boî vê sulh û evîn. Ew nesîhet, we'z û şîret ew selam, xwendina mevlûdê pê bû xweş kelam. Navê Rehman bête gotin li ku derê, ref bi ref mewcî melek tên wê derê. Lew Xwedê got meclisê pak û temîz, Ser meqamê pir mezin digirim ezîz. Dengê hemd û zikrê însan û melek Digihê ser qatê semawat û felek. Ey birayê tabi'ê dînê mubîn Tu ji vê xêra mezin mehrûm nemîn. Muşterî bid mislimê şahingivî Tu li gulîlkan pirsiyar bid her demî Her gulistana gula tê meş bike Xweş bike cerg û dila tê geş bike. Hemd û tesbîh û selatan tu bixwîn Pê bibe xwediyê heyat û hilm û jîn Em ji eşqa can û dil ba xweş kelam Ser Muhammed eselatû weselam. Eselatu weselam aleyke ya Resulullah. Eselatu weselam aleyke ya Habiballah. Eselatu weselam aleyke ya Nebi Allah. Rebbê alem xwedî ilmê bê qeder, wî ji beriya alema daye xeber. Xeyrê min qet kes nebû got lem yezel, ez tenê bûm di vicûdê ji ezel. Ez ji boy bêm naskirin ji tu neyî, çêkirî min cimle mexlûqê heyî. Hê ku tiştek çênekir min ewilî, min ji nûra xwe Muhammed çêkirî. Rebbê alem daye pesnê wî gelek, got ji boy te çêkirin min ew felek. Wî ji nav van mexlûqê ku çêkirî, Mustefa boy xwe hebîb teqdîr kirî. Dûvre Rehman afiran hingî qelem, pê nivisan teqdîra xwe dem bi dem. Lewhê mehfûz da berê wî ew kelam, pê nivisye kiriye ferman û elam. Tu îlah nînîn ji xeyrê min yeqîn, min Muhammed qasidê her an û hîn. Hem ku çêkir xwey huner şahê kerîm, daniye ser avê ew erşê ezîm. Lewhê mehfûz erş û kursî û qelem Tev ji ayatê Xweda ne lacerem Erd û ezman pêşî yek bûn ev zeman Destê qudret perçe kir jê kir cîhan. Hem di şeş rojê ku Rehman pêxeber erd û ezman çêkirin tev anî der. Boyî jînê rûyê erdê zeyînand, her kesê ruh ber ji avê afirand. Hem ji ezman daye avek pir zelal, pê heyata rûyê erdê Zulcelal. Geşkirin pê nehr û kanî cî û ber, rakirin çem der neval û best û cer. Her çi ax û her çi av roj û hewa, tev de mîqtarek mueyyen daye wan. Eyb û kêmanî nehiştî yek li ser, sûretê kamîl wî daye behr û ber. Wek ku çêkir ew cîhana bê qusûr, Çêkirî wî ew sema watin bi nûr, ew sema hingî duxan bû bêguman, Rebbê alem jê çêkir heft asûman, ketine bin emrê Xuda erd û sema, ew ji heq re bûn mutî'ê her dema. Her sitirkî ra vekirî ba hîsab, ronî da dinyê bi mah û afîtab, her yekê ket emrê Rehman bê sekin, yek demêk nîne ku zikrê wî nekin. Roj û şev danên li pey hev ba qerar, yek ji wan wextê xwe şaş nake tu car, hemd û tesbîhan didin di her demî, erd û ezman boyî Rebbê alemê. Em ji eşqa can û dil ba xweş kelam ser Muhammed eselatu weselam. Eselatu weselam aleyke ya Resulullah. Eselatu weselam aleyke ya Habiballah. Eselatu weselam aleyke ya Nebiyallah. Ew Xwedayê xwedî xurşîd û qemer da melek wî derheqê însan xeber got ez ê çêkim li dinyê ebdekî go xelîfetiyê ji bona min bikî. Ew demê ku ma meleket heyretê fêm nekir wan qesta Rebbê îzzetê Gotin ey Rebbê ezîm va em temam her didin tesbîh û hemdê berdevam. Tê çima çêkî îlahî ebdelew ko li dinyê xwînê wê birjîne ew hat cewaba wan ji Rebbil alemîn wan nizanin tiştê ez zanim yeqîn. Çûn melek ser erdê axê her derî, anî wan bi emrê Yezdan kir herî, çêkirî Adem bi destê qudretê, ruh ji ba xwe pif kirî bi hurmetê. Xwest melek tev secde kin lew da emir, xeyrê îblîsê cina wan secde kir, Rebbê alem boyî wî kir ew sual, got ji ber çi emrê min te kir betal. Kibr û icbê girt hesûd go meztirim, lev ji narim ez ji Adem çêtirim, ew nebû poşman ji gunehê xwe belê, Rebbê heq lew laneta xwe anî lê. Ew leîn bû dijminê her Ademî, meqseda wî em temam bin cehnemî, boyî wî qesta xirab xwest mihletê, daye îzna wî Xuda ta axretê. Em şiyar bin ey gelê dost û bira, dijminê şeytan timî her wek kura. Em nebin qet tabi'ê rêza leîn, her bibin emrê wî yê dînê mubîn. Eşrefê mexlûqe însan tu bizan, lew hebîbê Rebbê alem bû ji wan. Lê leîn ew kiriye înkar bê delîl, Rebbê alem ew jî bo wî kir zelîl. Hem Xweda xwe zanibin vê her melek, bê çima însan bi qedrin pir gelek, îsmê tiştan boyî Adem kir beyan, ku melek man tev ji vî îlmê nezan. Rebbê alem gote wan ger zanibin, navê wan tiştan bibêjin boyî min, em nizanin îlmê me pê nîne lew, Em dizanin îlmê te ew da me hew. Wextê Adem navê wan got yek bi yek, ew li Adem hingî man heyran gelek. Fêm kirin û hîkmetê Reb wan teva, dane tesbîhê Xuda roj û şeva. Rebbi ewwil Rebbi axir ber selam Şandî Adem cennetê ew nav team Çêkirî Hewwa ji bo wî ji vicûd Pê tesellî daye wî Rebbê Wedûd. Got bixwin wij her team û nîmetê Lê nexwin be jî vî dara cennetê Hem bizanin tim neyare ew leîn Şaş nebin win jê nekin tu dem yeqîn. Rojkî şeytan firseta xwe dî li wan, Got ji vê darê bixwin ger bêguman, Wê melek bin wellahî win werine rê, Ta ebed dernakevin win ji vê derê. Wan ji bîr kir şîretê heq wê demê, Wan ji darê xwer vebû deriyê xemê, Ew xerîm bi gotin û sundê neyar, Lew cilê cennet ji ser wan hate xwar. Eybê wan ku ji boyî wan bû aşîkar, belkî daran wan ji xwe re lew kir sitar. Adem û Hewwa ji fediya pir bilez, wan di nav darê behiştê kirine bez. Heq ji Adem wê demê kir ew sual, qey ji ber min tu direvî ma ew çi hal? Narevim qet ez ji te şahê felek, Lê ji zatê te dikim şermê gelek. Ser vê rehma kiriye behsa wê demê, derheqê wan şîretê da Ademê. Ma negot min vin ji bo vî nebine ram, dest nedin dara ji wer min kir heram. Bes ku poşman bûn ji vî karê xerab, wan xwe avêt derî avê ba hîcab, hem bizarin kir nezer Adem li erş, dît li ser vê navê Ehmed bûye neqş. Got qabil bik ey Xwedayê alemîn, tewbeya me tu bi vî navê şirîn, ger nekî ya Reb li me tu rehmetê, bêşek em ji vê herin nev zulmetê. Wan bi îlhamê îlahî tewbe kir, Heq ji wan re deriyê rehmê lew vekir. Ew nebûn wek wî leînê bê mirad, Wan ji Rehman mexfîret xwest bê înad. Heqe însan tev de wek wan her zeman, Ew bikin tewbe ji gunhê xwe yê giran. Deriyê tewbê deriyê azadî ye lew, Deriyê tewbê lutfekî îlahî ye lew. Em ji eşqa can û dil ba xweş kelam Ser Muhammed esselatu wesselam Esselatu wesselam aleyke ya Resulullah Esselatu wesselam aleyke ya Habiballah Esselatu wesselam aleyke ya Nebiyallah. Adem û Hewa şiyandin ser cîhan, lewre cîhan bû mekanê îmtihan. Ew gelek zêde gelek lew bûn hezîn, pir girîn ew roj û şew ew her girîn. Sal û meh borîn ku ew hatin cîhan, hesreta cennet diman li her zeman. Piştî vî xweşî û rehetiya cennetê, ew li dinyê ketine tehde û eziyetî. Bê ked û xwêdan li dinyê nayê nan, ev nivîsandî Xuda beriya zeman. Germ û havîn hem zivistan û seqem, birçîbûn tîbûn nexweşî û elem. Rengê dinyê her evet her wext û an, lew neware bê zewal e ew mekan. Roj bi roj pir bûn benî Adem yeqîn, wan teva kir te'ta Rebbê Mu'în. Zervê Adem nêv evînê da dijîn, lê bi dest dijmintiya wan kir le'în. Dev ji Qabîl berneda kîn xiste dil, ta ku Qabîl xwîn rijand û kir qetîl. Xwîn rijî erdê ku Habîl bû şehîd, ket ser erdê fîtnekî gelkî şedîd. Hê ji ev roj zervê Adem bûn di şeq, destê Qabîl batil e destê dî heq. Nav heq û batil timî bû herb û ceng, ta heta îro jî dîrokî dereng. Gelkî însana ji bîr kir heq Xuda, lew ji bend û şîretê wî bûn cuda, çûne secdê ew ji boyî taxûta, bûne ebdê zalim û mîr û puta. Hin ji boy Fîrewn û Şeddad xwey cirim, hin ji boy Nemrûtê Babîl kar zulm, lê ji bo însan ji xew tewbin şiyar, pir nebî hatin şiyandin bêjimar. Her yekê rast û durist û mîhrîban, hem dilovan û cesûr û qehreman, ew li ber zordestê zalim her zeman, bûne hêviya feqîr û bêriyan. Roj û şev teblîx kirin peyxembera, dîtin eziyet lê ji qewmê kafira, qewmê baxî qewmê kafir bûn helaq, Her yekê hat ser wan afat û belaq. Hin bi ba û zû tofanan, hin bi deng, hin di behran, hin bi êşan, hin bi ceng. Ka Semûd û Tubbe û Ad û Îrem, kanî belde zêde rind û muhteşem. Kanî Medyen, kanî Eykeka Ubar, kanî îqlîmê cîhangîrin xedar, meslê wan bi hed wel qewm û welat, yek bi yek ew bûn helaq çûn bê felat. Her behê wan man ji boyî îbretê, enbiya lê man bi yada rehmetê. Pir selam ser enbiyayê muhterem, Adem û Nuh Îbrahîmê xwey kerem, hem Suleyman Şîs û Dawûtê hedîd, Yûnus û Yûsûf û Yehyayê şehîd. Hem Îsa Îdrîs û Mûsayê kelîm, hem li Îshaq û Îsmaîlê helîm, Lût û Eyûb hem li Yeqûbê sebûr, Zekeriya û Elyesa Zulkifli nûr. Hem Şueyb û Harûn û Îlyas û Hûd, hem selam ser Salihê qewmê Semûd, hem li wek wana selam ser cimleya her resûl û bi hezaran enbiya. Xaseten ser fexrê alem Mustafa, merhem û dermanê derdan û cefa, em ji eşqa can û dil ba xweş kelam, ser Muhemmede selat û weselam. Eselatu weselam aleyke ya Resulullah. Eselatu weselam aleyke ya Habiballah. Eselatu weselam aleyke ya Nebiyallah. Piştî Îsayê Mesîh ku çû sema, yek resûl û yek nebî li dinyê nema. Hin bi hin nizik dibû dewra werî, afîtaba her zeman û her derê. Beriya roja Ehmedê bi ser cîhan, kêm dibûn ew roj bi roj heq rê rewan. Çend yekê ehlê kîtabê di şiyar, wek behîr û çav li rê ma hêvîdar. Lew Nebî Îsa û Mûsa her dukan dane mizgîn wan Muhemmed Mustefa. Her çi Tewret her çi Încîl hiş kevin, wan didan ew safê wî zatê mezin. Daye nîşan ku li dor erda feran, bête dinyê xatemê pêxemberan. Jar û mezlûman dixwest ew bête lez, lew li çolê bê şivan bûn mislê pez. Lew mulûkên bê îman li her derî, wek kurê harbûn li ser xelqê birî, zalimên mehrûmê rehm û şefqetê, hiştibûn alem di nêva zulmetê. Ser welat û milkê dinyayê temam, roj veşartî bû di nav ev rûxumam, qetl û talan, kufr û tuxyan zêde bû, eyb û arî sidq û rastî lê nebû. Hukm û ehkam destê zor destan de bû, xwediyê bin destan li ber wan lê nebû, her kesê bê mal û milk ew kole bûn, destê nêçîrvan de ew wek tole bûn. Xeyrê maldar û tucaran xwîn mijî, mêr û jin her kes di koletiyê dijî, qesr û avaniyê wayê muhteşem, debdebê wan ku ti dem nayê qelem. Ev tevava bûn li ser xelqê ketî. Ew wiha reng bûn di nav her miletê, pir zeman borî li dinyê lê belê ranebû ser alemê ew zulmelê. Kes nebû lew alîkarê birçiya, kes neket ber dijminê wek ejdiya, wek tevê dinyê temam milkê ereb, zulm zorî lê hikum bû roz û şeb. Dînê tewhîdê ji erdê wan hilat, bûne ebdê Lat û Uzzah û Menat, Mekkeya Qudsî digel Beytulherem, ew kirin putxane wan qewmê senem. Boy tevê qewmê ereb ev qible bû, nev Yemen Şam û Hicaz wek wî nebû. Lew ji bo wî xwest xerake Kabeyê, Ebrehê tew leşkerê xwe daye rê, lê Xweda beyta xwe bê hamî nehişt, ew ji zulmê zalima pê paye hişt. Ref bi ref teyrê ebabîl pir gelek, anî ser eshabê fîl Rebbê felek, wan di avê ser neyara pir zuxur, ta helak bûn tev di nêva zûre zûr. Muşrikê Mekkê bi heyl lê ser kirin, Lat û Uzza wê demê hijbîr kirin, Qudreta Reb da nîşan ew mucîze, Her kesê dî fîl li ber çû bi acîze. 571 sal bû jimar, ku ji mîlada Mesîh çû rozîgar, Nêv dîrokî bûye meşhûr ev zeman, Ew bi sala fîl tê zanîn bêguman. Em ji eşqa can û dil ba xweş kelam, Ser Muhammed es-selatu wes-selam. Es-selatu wes-selam aleyke ya Resulullah. Es-selatu wes-selam aleyke ya Habiballah. Es-selatu wes-selam aleyke ya Nebi Allah. Mustafa xwediyê nesebkî alî ye, ew ji alê malekê pir eslî ye. Nav kesên qewmê cihan milkê ereb, kes nebû wek wî xwedê alî neseb. Lew ku ew peyxemberê rast û emîn, hat ji nesla dostê Rebbil alemîn. Ew çi xweş bab û ci xwe ceddê şerîf, bes ku Îbrahîm xelîl e ew henîf. Baw û kalê enbiyayê pir ezîz, sahîbê jîn û jiyanek pir temîz, hem ji nesla Îsmaîlê can helîm, roniya çavê Xelîlê pir kerîm. Ew zebîhê can fîdayê zor demê, xadimê beyta rehîm û zemzemê, boy ecdadê Muhemmed nêv diyar, Xizmeta Ke'bê ji wî ma yadîgar. Lew Qureyşî nev cezîrê ew zeman, bûne xwedî rûmet û qedr û nîşan. Nûr-i Ehmed ta ji Adem ber bi jêr, hate pişta silsilek pir xas û mêr. Baw û kalê wî evîn bin îxtilaf, Tew bi qencî nas dibin ew pak û saf, Ku nûra Ehmed ji Ednan hate xwar, Ketiye pişta Me'd û paşî çû nezar. Mudr û Îlyas mudrî ketin piştî wan, Tê Quzeyme dûvre tê pişta Kenan, Nedr û Malik fehr û xalib ew şeref, Her yekê de xelqeye zêr û sedef. Ew emanet hat ji wan destê Luey, Ke'b û Murre hem Kîlab û hem Qusey, Ji Qusey nazil bû ser Ebdulmenaf, Dûvre Haşim girtiye nûra şefaf. Hate Ebdulmutalîb dûra giran, Ta ku çû cem Ebdulahê nûrîcan, Hate dunyê ew ji vê nesla temîz, Ew Resûlê ku li her alem ezîz. Em ji eşqa can û dil ba xweş kelam, Ser Muhemmed es-selatu wes-selam. Es-selatu wes-selam aleyke ya Resulullah. Es-selatu wes-selam aleyke ya Habiballah. Es-selatu wes-selam aleyke ya Nebiyallah. Bavê Ehmed Ebdulahê Nocîvan layiqê navê Muhemed Berbişan. Rind û lewhatî gelek bû bê hîsab, guh nedabû harî û karê xerab. Wesfê eybê lew li dora wî nebû, lew ku nûra Ehmedê pak pê re bû. Pir şîrîn bû ber dilê bavê xwe ev, sedeveh dabû di ber canê wî lew. Pîr bû Ebdulmutalîb lê wî dizan, hê nekir xwe zevc Ebdullahê can. Xwest ku jê re bîne jinkî pir delal, hem ji malek pir esîl û nan helal. Nav temamê qîzê rindê mekiyan, jêr bû nasîb dî keça web maliya. Amîne pak û temîz bû bê qeder, hem esîl û nazinîn û muteber. Pir şeref daye Xwedayê lamekan, ev ne qencî walîdê cumlê cîhan. Rabû Ebdulmutalîb kir kar û bar, dawetê gelkî mezin çêkir ji war. Xelqê Mekkê tev de hatin dawetê, hem nikaha wan birin vî saetê. Barî nûr ser bû ku zava vê demê, da melek tesbîhê Rebbê alemê. Pir bi qedr in ew li ba Reb her du zat, lew ji wan çêbûye fexrê kaînat. Ew muşerref bûn bi nûra Ahmedî, daye wan ew lew Xweda vê sermedî. Bûrî şeşme ser vîsala her dukan, ew seîd bûn nev şev û roj her zeman. Lê ku zava çû diyarê xurbetê, amîne bi hemlê xwe ma der hesretê. Çû gihat kerwanê Şamê da herî, boy bibînê hewceyên mal da yerê, lê nebû qismet were ew ber bi mal, lew nexweş ket mal Medînê bê mecal. Xelqê karvan çû birê ket dil bi jan, malê Ebdullah di nêvê şagiran, wexte karvan hate malê ew nehat, wî nema dî baw û dê yar û welat. Çunkî bazirganê karvan da xeber, Ketî huznê xanedan lew bê qeder, Lew zû Haris çûye Yesrîbê ji mal, Lê vegeriya ew tenê hat bê heval. 25 sal emrê canê dilberê, Şerbeta mergê wî xwar wî li wê derê, Malê Yesrîbê mekanê hicretê, Malê Yesrîbê diyarê firqetê. Ew li gurbet matine di nav meqberê, Lew nehat wesla hebîb û maderê. Hingî Ebdulmuttalîb ma pir neçar, Bûye xemgîn ew ji derdê bêdebar. Wî ji êşa nav û dil bê îxtiyar, pir rijandin hesrê çavan bê jimar, bûye mehsûn her çi tiştê ser zemîn, ser vefata bavê narîn pir girîn. Her du çavê Amîne bûn misli çem, yek demê mihlet nedaye derd û xem, wey weled yar wey weled yar wey weled, lew nedî wî kodekê min sed meded. Ka ezîzê min çima mal xurbetê Ez tenê hiştim di nêva firqetê Kanî Ebdullah civanê min kir vefat Daye ser cerg û dilê min lew şevat Ma heye taqet bigirim hey hewar Ser dinê çava bikim sebr û qerar Hate girtin ser me deryê wesletê Mam di nava ah û derdê hesretê. Ma yetîm ewladê min ma bê xwedî, wî li dinyê carkî bavê xwe nedî. Xem nexwe ey dayika can Mustefa, nav dilê xwe bavêj nav derd û cefa. Ew yetîm anî dinê bê hikmeta, kiriye emsal ew ji bo yî mîlleta. Bê xwedî namîne ew nûra cîhan, lew ji bo wî Rebbê alem bû şivan. Rebbê alem çêtir e ji her hamiya, hazir û hem nazir e lew li her ciya. Em ji eşqa can û dil ba xweş kelam, ser Muhammed e selat û we selam. Esselatu vesselam aleyke ya Resulullah. Esselatu vesselam aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselam aleyke ya Nebiyallah. Te bo ezyet gone dî min amîne Di temamê muddetê bûm hamîle Min di xew da dî gelek xewnê xerîb Enbiya hatin bi mizgîn ya hebîb. Bîste Nîsana mîladê sala fîl Amîne ket halê wîl dana cemîl Nûr hekî geş rabû ser nev xanûman Bû du şeq çû ser cîhan mislê duxan. Şûle da der asûmana nû veda Vê şeva rengîn stêra Ehmeda Wê deme li ser erd û milkê farisan Pir ecîb waqîe bûn di yek zeman. Hemsenem tev ketine xwarê bi ser deva, bû hurariş pûtperesta ra teva. Dawiya taxût û pûta wayetê, wê li erdê rabe ala wehdetê. Erd û ezman ketine hazir yek mezin, hate lewra wextê nebiyê îns û cin. Rehmeta ser alema dozvanê Reb, bû sebeb şahî û keyfa şerq û xerb. Roj nedî qet misle îro kaînat, Seyîdê wî lewra îro tê heyat. Dîlbera naz û delal mêhvane lê, Mest û sekren eşqa weslê daye lê. Anî leylî laye zalî şole yek, Daye destê mestê bezmê bade yek. Maha Nîsanê buhare rengereng, Beste xwendin endelîban dane deng. Mestê re ser alema bes ser te ser, Teşrîfa dinyê dike ger ya xeber. Hê şeveq da noz û alem kir şiyar, Biriye mizgînê nesîmê nazîdar. Laleyan lew kir dilan new baxçeyan, Bazê rehmê meylin ser qunçeyan, Ber bi eşqê sehîlin nehrê cîhan, Wek Firat û Dîcle û Nîlê cinan. Lew ku Cîbrîl müjde daye her derê, Pir melek çûn ber bi dinyê danerê. Behr û ber û cennet û teyr û nebat, Ew bi hev re xwendin eskar û selat. Ser rûyê erdê temamî girte nûr, Lew melek dora cîhanê bûne sûr. Em bûn azad em ji zulmê me dîsoj, Waye derket ser cîhanê tav û roj. Ew ne leylan yan xeyale şehde ye, Ez şiyar im ev ne halê xewne ye. Mehrebî ul ewwele roj duşeme, Ehlê eşqê ra îdo. Ehlê eşqê ra îro dem xweş dem e. Ku 12 roj bûye ji vê mehê, hatiye dinyê Mustefa li Mekkehê. Em ji eşqa can û dil ba xweş kelam, ser Muhemmed esselatu wesselam. Esselatu vesselam aleyke ya Resulullah. Esselatu vesselam aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselam aleyke ya Nebiyallah. Îde û cejnê li alem daye roz Esselatu eleyk wesselamu eleyk Hate dunyê Mustafa lew sed pîroz Esselatu eleyk wesselamu eleyk Sed pîroz hat waye mizgîn ey bira Esselatu eleyk wesselamu eleyk Sed pîroz hat xatimê peyxembera Esselatu eleyk wesselamu eleyk. Sed pîroz hat yarê yaran sed pîroz Esselatu eleyk wesselamu eleyk. Sed pîroz hat qaîdê rêzanê doz Esselatu eleyk wesselamu eleyk. Sed pîroz hat murşîdê me mimina Esselatu eleyk wesselamu eleyk. Sed pîroz hat qencê însan û cina Esselatu eleyk wesselamu eleyk. Sed pîroz hat bexçê vanê baxê dîn Esselatu eleyk wesselamu eleyk. Lale û Nesrîn û Nergiz bûne şîn Esselatu eleyk wesselamu eleyk. Sed pîroz hat xurşîdê erd û sema Esselatu eleyk wesselamu eleyk. Hat tebîb û merhema derd û xema Esselatu eleyk wesselamu eleyk. Sed pîroz hat ew şefî'ê mehşerê Esselatu eleyk wesselamu eleyk. Sed pîroz hat xwediyê hewdê Kewserê Esselatu eleyk wesselamu eleyk. Sed pîroz hat lew Muhammed şehsuwar Esselatu eleyk wesselamu eleyk. Hat Hebîbullah Resûlê namîdar Esselatu eleyk wesselamu eleyk. Sed pîroz hat Nebiyê Îslama Henîf Esselatu eleyk wesselamu eleyk. Sed pîroz hat sahîbê ala şerîf Esselatu eleyk wesselamu eleyk. Sed pîroz hat xwediyê Qur'ana Kerîm Esselatu eleyk wesselamu eleyk. Hate rêzanê sîratel musteqîm Esselatu eleyk wesselamu eleyk. Sed pîroz hat îftixara alema Esselatu eleyk wesselamu eleyk. Hate ronya erd û behr û zemzema Esselatu eleyk wesselamu eleyk. Sed pîroz hat destê gîrê bêkesan Esselatu eleyk wesselamu eleyk. Derb û kehnî ya ulûmin medresan Esselatu eleyk wesselamu eleyk. Sed pîroz hat padîşahê enbiya Esselatu eleyk wesselamu eleyk. Hate nûra qelb û canê ewliya Esselatu eleyk wesselamu eleyk. Sed pîroz hat rehberê vê ummetê Esselatu eleyk wesselamu eleyk. Hat îmam û pêşivanê dewletê Esselatu eleyk wesselamu eleyk. Sed pîroz hat afîtaba her heyam Esselatu eleyk wesselamu eleyk. Merheba ey mezherê wehy û kelam Esselatu eleyk wesselamu eleyk. Sed pîroz Sed pîroz hat serwerê me lê selat Esselatu eleyk wesselamu eleyk. Sed pîroz heq da me ew şêrîn xelat Esselatu eleyk wesselamu eleyk. Ser xêrê be ew bihar û ev niroz Esselatu eleyk wesselamu eleyk. Pîroz û pîroz û pîroz Esselatu eleyk wesselamu eleyk. Em ji eşqa can û dil ba xweş kelam Esselatu eleyk wesselamu eleyk. Ser Muhammed esselatu vesselam Esselatu eleyk wesselamu eleyk. Esselatu vesselam aleyke ya Resulullah. Esselatu vesselam aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselam aleyke ya seyyidin evveline vel ahirine ya Nebiyallah. Ey ilahi hayyu kayyumu alim Ey raufu ey halimu ey rahim. Hamd be kamil her boyna betene Sed şükürem müminu abdetene Em dizanin toy Rabbil alemin Me imanani biteb qalbi yaqin. Ser Resulê te salatu ve selam Seyyidê me em tamam jêre xulam İftixara me Muhammed Mustafa Ser bilindin em bi cahu sefa. Te ilahi em bi Ahmed şakirin Em bi vêlew ni'metê pir şakirin. Ew Resulek pir ezize ey Xuda Mal û canê me teva jêra feda. Ya Kerim ya Latif ya Metin Ya Gafur ya Wedud ya Mu'in Be xwedî man müminê tel her derê Per belengaz çavê wan maye li rê. Tu bi rehmê me zînel wî halê me Hemşiyar kî qîz û xort û kalê me. Rabbena ya Rabbena ya Rahmidar Em günahkarın gelek em şermizar. Be hidayet be şefaat be kitap Men hele jü sualan be cevab. Rusbi derbas ki me broja hisab Ji siratu ji ceim û ji azab. Hem bi xatrê wî Muhammed Mustafa Şaket û me bi cenneta zewq û sefa Tu qabil kî ya Xuda bê xwendinê wan salat û wan dua û xwarinê. Tu bikî rehmê li xwediyê mevlûdê her çi qencî xweş te ya Reb bidê. Ecr û xêra xwendina vê sohbetê bighe ruhê Mustafa li cennetê. Bighe hem al û sehabiyê kiram enbiya û evliya û tevîman. Bighe ruhê şuheda û müminin Gazi û muhacir û mücahidin Bighe ruhê de û bavê haziran Eqreba û dost û ehbab û beran. Xaseten ser sahibê vê dawetê Tu bibarin ya Xuda pir rehmetê Her kî guhdar bû li wê wazê ji can Ey ilahî af û rehmê bik li wan Ser ruhê pêxember û al û sehab Enbiya û murselînê xwe kitab. Hem li ser ruhê cemî'ê mümina Çi mirî û çi saxe ji mêr û jina. Hem li ruhê katibê vê nezmeyê Alîkar û destegîrê cehdeyê Sernivîskarê vî mevlûda şerîf Mustafayê jar û bêzar û zeîf. Ser tamamê ruhê qenc û saliha Em bixwînin sûreti El-Fatiha.